Silav û rêz ji we hemû giştiya re. Ji bo pêkhatina vê sempozyûmê kê ki ket pêk anî, bi du lojan ez ji kela wan re spas dikim, spasdar im. Ez ê bi kurdî biaxivim. Em pênc kurd tên cem hev di, di navbera me de hevalekî me tirk e, em ê vedegerin tirkî. Ê de nabe gerek em vê bişkînin, ji bo wê biborînin ez ê bi kurdî biaxivim. Di serî de ez dixwazim li ser çend rê û rêbaza bisikinim. Ez bawer im ki ew sempozyûma gotin û nîrin û biryarê baş ê bêne girtin. Li vir de qet guman tune. Axiftinê baş, gotinê baş, biryarê baş ê bêne girtin. Lê problem di ku de ye? Problem di kiryarê de ye. Em di vir de derketin ew biryara ê bigihîjin jiyanê ya neyijin jiyanê. Ziqaxa kolanê ê bigihîjînê ya neyijin yanê li vê derê bimînin. Ji bo vê wek ji me re deklema hevsengiya gotin, biryar û kiryar lazim e. Em ê çito vana bi hev di re girê bidin. Niha gelê me piskirêkê xwe li me çêtir zane. Çima li me çêtir zane? Ê zatî di tê de jiyan dibe, ne wisa? Yanî em diwên ki piskirêkê gel ê cotkar e, ê karker e filan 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 e, ewna zatî jiyan dibin. Kêm zêde kêm zêde çareseriya wî jî dizanin. Lê problem çi ye? Yek, nikanin bi serê xwe organîze bibin. Du du nikanin kevna şopiya xwe di şinda bêlin. Birêz Mistefa Avcı li me baş dizane, ewqas xebat didiye ki dixwaze mînaqê hunu derxe holê, lê kevnoşopiya hezar salan heye nikaniye bigane. Ji bo wê paşiya sempozyonê em ê çawa bikin, çito bikin ki em wa kiryara, biryara di jiyanê de wek pêk bînin kevnoşopiyê xwe, urf û edetê xwe şinda bêlin. Ya di niha seranserê Kurdistanê û Tirkiyê de ji bo ku biryarê me di jiyanê de pêk werin erd şil biye. Avakar, înşaatçi dibêjin ki eger diwar şil be çambûr digre. Em sê mehan em dizanin ki gundî, cotkar, karker hemû gişkî li ziqaqa kolan in, divên em birçî ne. Eger em biryarê baş bigirin, bigihîjin gel, qenetê me ew e ki biryarê konferansê ê di jiyanê de jî bigirin. Di dîrî niha em li ser çi diskine? Em li ser çandiniyê diskine. Navenda çandiniyê ya Soreşê ku der bû? Ev der bû, ne wisa? Dîrok di vira de dest pê kir. Çandiniya Soreşa çandiniyê di vira de dest pê kir. Ji bo wê çandinî di dîroka mirovahiyê de, di şaristaniya mirovahî de sektoreke stratejîk e. Lê Silêman Demirel 50 salî ji me re got kir sanayî, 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 pêşeşazî, pêşeşazî, pêşeşazî çandinî şinda xist. Îro duhunî çandinî di dîroka mirovatiyê de, şaristaniyê de gaveke stratejîk bû. Îro zî cate heta wê merhelê bû gava stratejîk. Em ê ser vê zatê bi giranî bisekinin. Niha çiqas bê teknolojî nabe, min di meclîsê de digot. Di jiyana însan de em bên tu telefonê derxî, tu înternetê derxî, ne wisa? Hemû em bên jiyan û xebatê bê sekinandin. Bankayê bê sekinandin, em bêjin nixaşxane, em bêjin wek mekteb, dibistan hemû gişkê bê sekinandin. Lê car di zî bê telefon, bê teknolojî dibe. Merî jiyan dibî yanî. Zor e, zehmet e lê jiyan dibe. Ama bê genim jiyan nabe. Wisa ye. Ji bo wê sedsala 21 a sedsala çandinî û çandiniyê ye. Ya duyemîn çima girîng bû ca di sedsala em bênewî? Genim, hubat tenê ji bo gundiya, ji bo hilbirnerînê em bên gunda girîng nine, li bajara jî girîng e. Bajar jî ji bo wan zî ferz e. Ya sêyemîn ya girîng, em bêjin ha teknolojî, robot, zekaya çêkirî, yapay zeka pêş de diçe. Ev tê çi watê? Gav bi gav xebata însan. Lê xebata îqtîsadê zemanê wî azad dibe. Wê ew tê çi watê? Îmkan û derfet dertê holê ki însan li dema xwe li îqtîsadê, xebata îqtîsadê veqetîne, vegerîne geştiyarê, vegerîne xwarinê. Ji bo wê sesala 21 ji bo ewê girîng e. Amerîka, Kanada, Çîn hemû giştî dewletê herî mezin diçin li Afrîka çi dikirin? Erd dikirin. Çima? Zîreet girîng e sesala 21 de. Wayî bêjim. Niha em vegerin ser esas axiftina xwe li ser mesela Kurdistanê. Belê Kurdistan kolonî ye. Lê koloniyeke ecêb e. Bê statû ye. Kolonî çi ye? Kolonî tê vatê statû. Yanî li derekê kolonî heye, sûmirge heye, statû ye. Xweserî heye, otonomî heye. Kurdistan bê kolonî, bê statû ye. Her problemê me, her meseleyê me di wir de kok tê. Di wê de em rû bi rû dibin. Ji bo wê meseleyê me yê çandî jî çandinî jî di wir de girîng in. Kolonî kêm zêde xwediyê çavkaniyê xwe nin. Çawa em bên dewletê kolonyalîst diçe dest dide ser dewlemendiyê wan, çavkaniyê wan di we welatê xwe yê metrepol lê cardî jî xweseriyê wana heye. Ewna li ser erdê xwe, li ser çavkaniyê xwe xwedî maf in. Ê me tişkî me tune. Birêz Gulten Kişanak got ke em dixwazin çavkaniyê xwe ji bo xwe kar bînin avêtin hundir. Ne wisa? Kirine hepsê. Ji bo wê meseleya me yê herî girîng ev e. Yanî metîngeya Sumeriya herî mezin wek sîstema kolonyalizm ve tê. Ez vera mînaqekê bidim. Li vê derê 709 tene, 709 tene hîdroelektrik santral hene. Ê serî de deh tene, ê herî mezin deh tene heftê wan li Kurdistanê ne. Ê çar jî çarê herî girîng, çar tenê girîng. Yanî wek em bên Ataturk Barajı diwêne, Karakaya Barajı, Keban Barajı û Ilısu Barajı. Li ku derê ne? Amed, Mêrdîn, Diyarbekir, Elazığ. Kîjan bajar bê elektrîk dimîne hevalno? Ku der bê ceyran dimîne? Ceryan li va bajaran e, elektrîk li va bajaran e, ceyran tunebûn jî li va bajaran e. Kolonî va eşit e. Hewce dike em ser bisekin. Niha ya du meteniya kapitalizmê jî li Kurdistanê bi şeklekî din e. Geşbûna kapitalizmê, pêkhatina kapitalizmê li Kurdistanê girêdayiya yek evlayiya dewleta Tirkiyê. Çiqas destûr bide ewqas geş dibe. Di di girêdayiya pêşeşaziye yanê wek em bêjin senayiya Tirkiyê ye. Ji bo wê heta îsal heta 25 salê dawiyê kapitalizm li Kurdistanê li ku derê geş bûye valno? Li Entabê yanê Dîlokê, Meletiyê, Xarpûtê, Erziromê yanê xeta bajarê sînordar. Bajarê Kundistana hundir yanê em bên Diyarbekir, Mêrdîn, Wan kapitalizm li vir geş nebû. Şertê geştiriye 25 salê dawiyê ne. Çima? Tirkiye bi xwe li vê derê ew geş nekirin. Li cîhanê de li Amerîka, Ewropa, Japonya di navbera xwe de êkê dorholê gemar dike. Navê wî bi tirkî dibêjin Sanayî Taşıma Hareketi. Wana di navbera welatê xwe de Kanada, Japonya, Yekitiya Ewropa, Amerîka êkê dorhola xwe gemar dikin divên ya îmalat sanayî li welatê xwe derxistin. Avtin ku derê? Şandine Wîetnamê, şandine Çînê, Misirê, Tirkiyê. Tirkiyê şand çi kir? Tirkî jî li Îstanbul, li Îzmîrê şand Konya, Aydinê, şandina Kurdistanê. Ji bo wê 25 sal in li Kurdistanê îmalat sanê dibêjin ya tekstîl li Rihayê, li Batmanê, em bêjin li Wanê û li hetanî Eywên Bîtlîsê geş dibîye. Yanê ev jî cardê girêdayiya pêwîstiya kapitalizma cîhanê bû, ez li wê bêjim. Sisê wê pirsgirêkê herî mezin ev e ki Bandora wê li ser çandiniya me herî zêde dibe, li dijî azadiya netewiya gelê Kurd şer û ten şer û wek em bên bandora dewletê li ser gelê me yê herî zêde bandorê li ser çi dike? Li ser çandiniya me dike. Gelê me hîn nikan here zozanê xwe, here mirgê xwe, ne wisa? Bandora mezin ya sêyemîn ev e. Çaremîn tişkê de bêjin. Dewlet sed sal e naxwaze li Kurdistanê sîstema pergela axatî û eşîretiyê xirab bike. Çima? Ji wan re lazim e. Pêwist e ji bona wan e. Ji bo wê ew çar meseleyê girîng ji bandora wan ser ew jî dibe. Niha em vegerin dem kêm e, em vegerin ser mesela bêtaybetî gap û dap. Yani divên ya projeya Anadoluya Rojhilata Başûr û Rojhilata Ava, Doğu ve Güneydoğu ve Doğu Anadolu projesi. Ez car dibare xerîtekê bêm min meclîsê de ewna nîşan da. Ve xerîte çi dibe hevalno? Va dabeşkêr e, bölücî ye va xerîte. Hêlek dewlemend e, zengîn e, hêlek feqîr e. Hêlek kolonyalî ye, hêlek kolonî ye. Hêlek hêlek sömürge, hêlek sömürgeçi ye. Ne wisa? Va xerîta min çênekir, TÜİKê çêkir, dewletê çêkir, Devlet Îstatistik Enstitû çêkir, TÜİKê ya wan e. Min meclîs de bigom, bigo hûn bölücin in, hûn dabeşkêr in. Hêlek feqîr e, hêlek zengîn e. 35 sal in dap çêkirin, ne wisa? 35 sal gap çêkirin. 13 sal dap çêkirin. Çi encam e? Encam vay. Haca dike zêde em ser biskin. A encama wî. Ji bo vê serî de ez wayî bêjim niha. Dema ki dem ava, gap ava kirin gotin ki em ê 3 milyon û 800,000 karkere re îş vekin. Vekirin. Hîn donî Rihayî çûn li li evê vegeriyan li ku derê li Orduyê vegeriyan yek mir 25 însanê me birîndar bûn. Cadir ewîne. Gotin ki em ê dahata seriyê herî mirov yani kişi başına gelir li mintiqa Gapê de sedî re 209 zêde bikirin. Zêde kirin. Xerîta li ortê ye. Xerîta dibê çi? Ê herî feqîr sê bajarê herî feqîr en yoksul üç şehir Riha, Wan, Agri. Ê ka va gab û dab çêkir Xwedê bela xwe bide ve. Ne wisa? Ya di divêne dibêjin ki berhema heremî anko bi Tirkî dibêjin gayri safî millî bölgesel hasıla. Ne merkezî. Li gapê de gotin em ê serî de 409 zêde bikin. Zêde kirin? Kêm kirin. Ya di armanc kirin ki gotin hûn dizanin wê çaxê Serokkomar Abdullah Gül bû ke ku dem nêzik bû ser min re bêje. Abdullah Gül li te firokê sar bû gotin tiştê başê bû we û muhalefet muhalefeta partî yani CHP got ki em ê tiştê baş bikin gotin îhracata Tirkiye ê bû 500 milyar dolar 500 milyar dolar. Çima? Gav çêkir. Çi bû? Du astengî derket. Mesela Kurd derket fetisî. Lê ew potansiyela 500 milyar dolar hebû. Feqet vana yek çûn mesela Rojava dîn tirsiyan, di du Başûr dîn statû tirşiya, sisê mesela Kobanê dîn tirsiyan, fetisî şinde xistin. Niha avdana heriyê. Ew armanc kirin ki em ê hetanî 15 sala de hemû mintiqa Gapê ki 75 kîlometre em ê avdan bikin. Hetanî Qiziltepe heta Newlê. Gihîştin ku derê birine Heranê. Baş e bire bon Heranê 100 kîlometre dûr e Heran li baraja Gapê 100 kîlometre, 100 kîlometre. Lê di binê barajê de evî heye duê ya hevenk heye Cinê reş heye, sêwreg heye, ava wan tune ye. Yek zaten bê encam man, bê diwin ya bi ser neketin, dudî wî cudayiyê dikin, ayrımcılığê dikin. Sisê wî niha gotin ki av pesna xwe da, me av hanî evê, me hanî diwin ya erdê bejiyê. Ê avdana erdê bejî, avdana çêkirî yani yapay sulama nöninek. Berê vê 13 hezarî dest pê kir. Li em bên Misirê, li Çînê, li hetanê em bên ji Misirê, li hetanê em bên Sumerlere, Akadlere giya çêkir. Ew nönine. Lê tişkî dî jî nenine. Şorbûn yani xobûyîna heriyê, toprağın tuzlanması. Ew gelek gelek tehlûkeka mezin e. Mêzeke ez were vayî bêjim li Mezopotamya min were roya we daya. Ew xerîta hemû şaristanî medeniyetê Mezopotamyayê, ê Babîlê, ê Sumerê giraniyê wan sedî ra nodê wî şorbûn çêbû. Yani tuzlanma çêbû li Mezopotamya medeniyeta wan e hilveşiya. Îro jî ew tehlûke mezin heye. Axa Gapê 75 kîlometre tehlûkeke herî mezin ev e ki erd niha da xwe girt, şorbûneka tehlûkeke mezin heye. Ger şarederê me. Ger hemû siyasetmederê me li ser vê plansaziyê çêkin, master planê çêkin, ka em ê çawa bikin, çito bikin, gotin têr nake yanê. Ya di gotin ki em ê Binsaziya heşt welata em ê bihêz bikin. Di Entabê derxe li hemû welatekî bin nav gapê de nin, hemû welatê wana dewletê qax dibe ya mix li ser mix nexistiye. Çiwî isine çiwî çapnak. Ê ki li vê derê jiyan dû li min baştir zanin, Entab problemeka meseleyeka din e, stratejiyê dewlete tiştekî din e ez wir bêjim. Niha em vegerin ser DAPê, Doğu Anadolu Projesi bênê projeya DAPê. DAPê çi kir? Me ew wêne were ro we da. Eger dapê gavek baftana Wan û Agrî di nav 81 bajarî de diwin bajarê herî feqîr. Na, ne di. Yekem. Di dîvî dibêjin ki me encam girtiye ki em ê pêşketina geşbûnê li hemû 14 bajaran binsaziya wî bihêz bikin. Yanî eger li Wanê însanê mêjcan nebe em ê bên wela herhalde vana rast dibêjine. Li Wanê va du dem in qayûm em serwer bû. Em wek nîşanmedî em şahîd bûn ki binsaziya Wanê yanî kentin altyapısı dapê wek em bên tiştek da ser. Tiştek heye heval no? Vir de, koka wî dere de. Dibêjin ki em ê beşerî ve wek sermayeyê em bên însanî, mirovayî û civakî yanî beşerî ve sosyal sermaye em ê mezin bikin. Ê baş e, li mitiqa da dapê de, serî de li Wanê, li seranserê bajarê Serhedê qaynaxaka me ye, çavkaniyeke me yê herî girîng heye. Ev dime bire. Turîzm, ka di hêla turîzmê de qet Gavek hatiye avitin. Eger Hekarî yanî Çolemerg û Wan û Bîtlis di hêla geştiyariyê de eger razandin divên ya veguherandin bê dayîn vê şerê em bawer in ke ew ê 10 milyon însan xwedî bike. Niha tişkî di gotin gotin ke ez li ser sereçeresê çend tişta biskim û biqedînim. Em dixwazin çavkaniyê xwe Ji bo çavkaniyê xwe em em kar bînin, em dixwazin çavkaniyê me yê herî mezin wek em bin însanê xwe perwerdeyî bikin. Gelo eger wer çavkaniyê miroveyî de wek berdewên ya we yatirim kir, wek kir ka çima însanê me bi hezaran agirê 40,000 xortê me çû Ewropa. Eger niha derî ve li vê derê însan namîne, dêmekê ewna gişkî vir in. Gotin em ê teknolojiya bilind bînin Wanê. Êk di vê de re pêşesazkarên me hene, sanayîciyên me hene. Gelo we dî yanê diwen ya qatma değera wê bilind sanayî hatiye, teknolojî hatiye Wanê yan agirê yan di? Na. Niha moderatorê me me hişyar dikiye ez çend li ser çareseriye çend tişta bêjim û biqedînim. Yek, du, du, se. Me me em ve ser ser em dewletê rexna dikin. Ne wisa başkan? Dewlet haniye, hikmet haniye, didiye, nadiye filan e bêvan e. Em me fehm kir ki dewlet nakî. Ne wisa? Em ê çi bikin? Em ê çi bikin? Gelê me yê çi bike? Şarederê me yê çi bikin? Partiyê me, siyasetê me çi bikin? Li ser vê kûr û dirêj gerek em biskinin. Em ê çi bikin? Ji bo vê gerek em di serî de çawa bikin, çito bikin, em ê çare em in, em li ser vê kûr fere biskinin. Duyem, Eger em li çandiniyê, mesela çandiniyê stratejîk dinirin, pêşniyara me ev e, gerek em ser vê dibin ya master planê çêkin. Madem ziraat stratejî ye, tarim stratejîk e, bira şarederiyê me, siyaseta me, partiyê me ser vê biskinin, plansaziyeka bidin ber xwe wek master planekê çêkin, ew ê gor vê em ê çi gava bavêjin eger ew stratejîk e. Sisê wî Niha em dê bira gund vegerin gundiyê me, gelê me vegere ser erd û zeviyê xwe, ne wisa wer gundê xwe. Lê problem heye, ka em ê çi bikin? Sê mesele girîng in, yek, gihîştina zozan û mêrgan problem e. Em ê çawa bikin ki ew gelê me vegere ser mêrg û zozanê xwe. Di diyê wê ya girîng ev e gel bi xwe nikaniye organîze bibe. Îro şarederî şeş zêtir zêde şarederî dest me de ne. Em çito bikin ki li wan ra. Ji bi ser kooperatîfê bêne cem hev di em ji wan re planekê bidin. Şarederiyê me bira ser vê biskinin, plansaziya wê biskinin. Sisê wî reforma tarimê û wek em bên ê erdê ew girîng e. Belkî îro di rojevê de nine ama dûr û dirêj ew girîng e dewlet ser wê naskiniye di plansaziya me de gerek ev e. Çara wî ya girîng ev e niha em bên em piştgirî bidin Hilberenîrê biçûk yanî küçük üretici dibên ya çawa em bidinê? Yek, zêdekirina biça wî em li dewletê dixwazin. Lê dewlet nadiye. Em ê çi bikin? Şarederiyê me yê çi bike? Siyasetê me yê çi bike? Em wana bînin cem hevde ew nayê çi bikin em zerrî biskinin. Dudî wî li dijî em bên berhemê wana wana berhem derxistin holê salekê şixulîn ya fiyet nedanê yan zî li erzan firotin. Ger em garantiyê bidine wana ke wana salekî bi malbata xwe ve xebitên ev derxistin holê, kêmî wî bi em bên bi fiyeta wî bê firotin, garantiyek lazim e ji wan re ke vegerîne ser li birîna xwe çêbike ser erdê xwe. Sisêyê wî yan em bên pêncê wî niha plansaziyeke me re lazim e li ser şorbina zîraetê. Carde ban dikim me dubare dikim bira şarederên me. Partiyê me, siyasetê me li ser gapê biskinin. Tehlûke mezin e, donî şarederî hilweşiyan gapê hilweşe ê biqede. Zikê pênceh salî nav jê ê biqede. Em ê çi bikin? Diqedime keko, mala te ava ve zor zipa ez dizanim. Niha problema mezin çi ye? Lîmon li zeviyê de di lîran in, lîmon li baxçe de du kahat in, li marketê heftê kahat in. Fireng Li baxçe û zeviyan de sê kahat in li erdan de li marketê 30 kahat 40 kahat in. Em ê çi bikin? Problema mezin ev e ki di navber hilbirînî û wek em bên tüketici divê ne hilbirînî de em ew tucarê mezîn li holê rakin. Barê mezin li ser şara deriyê me ye, li ser siyaseta me ye, li ser vê gerek em biskinin. Em dibêjin li wir dihêlin, diqedînin. Ya girîng ev e, di teoriyê de em baş dibêjin ekolojîk. Çandinî ekolojîk, kiryara me ne ev e. Gotina me ev e, ekolojîk tarim e, çandinî ekolojîk e, kiryara me ne ev e. Li ser vê em kir û fire biskinin. Moderator Sebra wî spas dikim. Gelek spas mala we, zor spas ser şêx.